Silav û rêz ji bo we teva. Kongreya yekemîn ya damezrêner ya Yekîtiya Ermeniyan bi tevayê gelê Ermenî, tevayê gelên me û amadekaran, endam û mêvanan teva pîroz dikim. Serkeftinê ji bo xebatên wan dixwazim. Bi hêvî me ku di vê kongreyê de biryarên dîrokî yê ku bibin bingeh ji bo azadî, wekhevî û demokrasiyê ji bo gelê Ermenî, tevayê gelên herêmê bistînin. Ji ber vê ez ji niha de serkeftinê ji bo kongreyê dixwazim. Silav û rêzê xwe ji bo tevayê delegeyan pêşkêş dikim. Wek tê zanîn gelê Ermen gelekî yê herêmê yê resen e. Miletekî ku di nava vê xakê de rola xwe di pêşxistina herêmê de çanda wê, dîroka wê, zanista wê dilîst û xwedî hunerên cûr be cûr, xwedî hunerên senaî, çandî û her wiha ji hemû aliyan de miletekî berhemkar, miletekî xwedî ked e. Lê mixabin ev 110 sal derbas sala 10 û 11 bû, her ku navê Ermeniyan tê gotin, dewsa berhemkarî û hunera wan herdem ew komkujî û siyasetên tunekirinê tên bîra mirov. Ev jî lekeyeke reş e li ser eniya mirovahiyê ku miletek rastî tunebûnê bê kirin, miletek komkujî ser wî bên meşandin. Û mixabin hêza ku ev komkujî pêk anî bi siyaseteke pir zirav hişt ku bi nasnameya olî û nasnameya netewî gelên herêmê berra hev bide û van komkujiya pêk bîne. Lê di rastiya xwe de sedem ne olî û ne netewî, ne misilman û ne kurd û ne ereb, esas sebeba sereke ew bû ku heger Osmaniyan wek kalikên Turkên ana gembinav dikin ev komkujî pêk anîn, xwedî siyasetên qirkirin û tunekirinê dîroka wan tê naskirin. Lê em vê jî bizanibin wê baş be. Sebeba sereke biryardayîrek vî rengî, êrîşeke bi vî rengî sedemên wê hebû. Yek ji wan sedeman di herêma Rojhilata Navîn de beriya 100 salî modêla dewletnetewê pêş ket. Beriya 100 salî sîstema cîhanî hegemonya ku hebû dixwestin di Rojhilata Navîn de wê rastiya wê resen biguherin, modêleke nû derbasî herêmê bikin û li ser wê ev komkujî pêş ketin û li ser wê xwestin xwe weke tiştekî nû di vê herêmê bidin nîşandan. Heta gişt astekê di encama pêşketina hişmendiya dewletnetewê û siyasetên wê de komkujî pêk hatin, lê ji bo ku ser wan komkujiya bigirin jî dîsa bi navê dewletnetewê çareserî pêşkêş kirin. Li beramberî komkujî û fermanên bi serê gelê Ermenî de pêk hatin, di coğrafyekê biçûk de welatek bi navê Ermenistanê ava kirin û gotin temam va me ew deyn yan jî ew erka ku li beramberî we bê kirin pêk hat, êdî bes dengê xwe bikin. Lê îro roj di Rojhilata Navîn de, di Kurdistanê de û taybet îro li Sûriyê û di Sûrî de li bakur Rojhilatê Sûriyê şoreşa demokrasiyê pêk hat, pêk tê û berdewam dike. Di vê şoreşê de ne tenê armancgirtina ka em îtîraf û qebûlkirina ku gelê Ermenî komkujî pê bi ser wî pêk hatine ne tenê vê ji xwe dike armanc. Ev ji xwe hedefekî wê yî ku bihêle her kes wê qebûl bike, lê sebeba vê komkujiyê ya ku dewlet netew bû li beramberî wê pergaleke demokratîk ava bike. Ji ber vê jî ji destpêka şoreşa Rojava de heta roja îro. Hîma bingehîn ya vê şoreşê xwe spart pêşxistina çanda netewa demokratîk û çanda netewa demokratîk ew ê bersiva van komkujiyan. Ew ê ya ku dewsa ku em bi xemgînî nêzîk bibin, em bi projeyên çareseriyê nêzîk bibin. Em bihêlin dewsa ku pêkhatiyên herêmê bi hev kevin, armanc û daxwazên vê sîstemê pêk bînin, komkujiya li ser hev pêk bînin, li dewsa wê ev pêkhatî tev bi hev re jiyan bikin, ji hev hez bikin, hevdû biparêzin, xwedî li hev derkevin, jiyaneke hevbeş bi hev re berdewam bikin. Ji ber vê projeya Netewa Demokratîk dermanê ji bo bersivdayîna van komkujiyan û di serî de komkujiya bi ser gelê Ermenî de hat û komkujiyên piştî wê bi ser gelê Kurd de hatin. Ev kongre ez bawer im wê vê binirxîne ku piştî 1915 an piştî wê êdî pêvajoyeke pir bêj ya bi ser gelê Kurd de jî pêk hat. Heman hêzî, heman cografya, heman erdnîgarî de komkujiyên li dû hev ser serê Kurdan jî berdewam kirin. Heta roja îro ew siyaset berdewam dikin. Li ser vê bingehê bêviyên ku ev kongre bibe bersiv û karibe çareseriyan pêşkêş bike û dermanê vê birînê bide diyarkirin, gerek ev kongre xwedî pîlansaziyek wisa bi ku gelê Ermen yê ku li hemû welatên cîhanê belav bûye, gihiştiye astekî ku nasnama wî ketiye xeteriya ku windabûnê û tunebûnê, ger milet dîsa li hevdu kom bibe. Ne tenê li Ermenistanê, li tevayê xaka Mezopotamya, xaka ku li ser wê vê erdnîgariyê çêbûye, jiyan kiriye, şaristanî çêkiriye, vegere ser erdê xwe. Kesên ku koçber bûne, kesên ku li welatên xerîbiyê ana jiyan dikin, wek Ermenî, ji bo dijderketina wan komkujiyan, ji bo bi rastî valaderxistina wê, armanca xwe yekemîn bikin vegera ser xaka xwe. Ew û tevayî pêkhatiyên di herêmê de bi hev re di nava demokrasî û azadiyê bi hev re jiyan bikin û ev yek ji armancên şoreşa Gana li Bakur Rojhilatê Sûrî jî pêk tê û bi vê armancê em dixwazin Sûriyeke hevgirtî jî pêşkeve. Di tevayê Sûriyê de Ermeniyê ku hene, Erebê ku hene, Kurdê ku hene, Durziyê ku hene û heme ol û baweriyên ku hene tev bi hev re em Sûriyeke demokratîk û azad bi hev re ava bikin, serkeftinê ji we dixwazim.